Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mihvanê mî Rêzdar Cîhan em jara xeleka bernameya me îro parastina afirandina berhemên hunerî. Di vê xelekê de em ê li ser mijarek gelekî hestedar û hestiyar biaxivin. Mijarek bi rastî jî bo cihê gengeşê di nava civaka hunerî de û çandeyî de û wêjeyî de. Li ser wan ew kiryarên ku têne kirin ji aliyê bêrêzgirtina ser xwedanê berheman, ser xwedanê wan berhemên hunerî û hem jî berhemên wêjeyî. Ji ber wisa jî me du kesayet di vê xelekê de beşdar kirin. Mamosta Cemalê Tîrêj hunermend û mamosta Ebûd Bixso helbestvan. Ez bi xêratina we her diket mamosta. Bi rastî jî mamosta em ê ji cem mamosta Cemal dest pê kin. Mamosta Cemal bi rastî di vê dema dawî de Mijarek gelekî jî bû cihê gengeşeyê ew mijara bêrêzgirtina xwedanê berheman. Em her demekê de em meyze kin ku strana yekî derket. Stran a wî ye, awaz a wî ye. Teyî kesayetekî dî ew awaz stra û di demeke dirêj de strayê jî û ew stran bûye ji wî re. Ev nerînek hunerî tu çawa lê meyze dikî? Anha pişkî me re veger dîrokê. Civaka ku em tê rabûne. Bandora wê civakê çiqasî li me bû. Bi taybet jî civaka dijmin çiqasî bandor li me kir. Yanî em vegerin Bakurê Kurdistanê destpêka wê na. Bi seda stran hunermendê Kurd ew çanda me Kurdî wergerandin Tirkî. Lê wê çaxî kes nikarî biaxiviyaye. Yanî dewlet bû û ji xwe asîmîle jî li wir pir bû. Yanî dema ku stranek min guhdar dikir ew bi xwe pîlan bû. Ew bi xwe pîlan bû. Lê ew ê pîlanê em tê winda bûn me nizanîbû jî. Dema hunermendekî Tirk derdiket awazek Kurdî derdiket Go gotinik digo lo me digo a bi kurdî gotiye. Ya digo te dî dibên yadê anê. Yar. Yar me digo te ya bi kurdî dibêje. Helqasî zanîbûn bi bi çi rengî karin vê çandê bihilînin û gelê kurd bê çand bihêlin. Lê me teva şerê wan kir. Piştî hinkî em ho bûn û hinkî zanebûna me jî çêbû, hinkî ez nabêjim azadîk jî çêbû, bêtir jî nîv ragihandinin çêbûn, em bêjin di wê demê de ew rojnameyê partiyê me ew ê ser pela dihatin nivîsandin, rexne dikirin, ew dikirin çî. Hunermendê me jî Feqî Teyra ew bi xwe jî yek ji wan kesayetên ku xwe ji vê çarçoveyê derxist û eşkere kir ku dewleta Tirk û vî tiştî Ev vê dawiyê bû. Yani Ew berî ne. Berî wê ne. Ma berî wê ne ez naxwazim nava bêjim belkî yani gelek hunermend hebûn gelek stranê Kurdî. Radihiştênê gotinê Tirkî datanî ser. Ne tenê gotin datanî ser gotinin te dî bi Kurdî dibên na na bi Kurdî dibên beroçeqî yanî bêmene bêwate gotinin wilo besît gotinin te werdigerand Kurdî te ji wan gotina fedî dikir û ew di mejiyê gelê me çandin. Ji xwe piştî wê na hinkî wilo rehetî çêbû me teva şerê wan kir û me teva got ev kesana çanda me didizin, kultura me didizin, te'dêl me dikin, miletê me asîmile dikin, dixwazin me dûrî çandê bixin. Ji xwe miletek dûrî çandê xwe here, çanda xwe here wê dûrî zimanê xwe jî here û milet bê çand û bê ziman ji xwe milet namîne. Me piştî wê dî Ereba dest pê kir. Yanê vê dawiyê de ta li Kurfezê li Xelîc strana Kavokê. Bi deha hunermenda got mexabin yanî me nikarî bi tiştik bikiraya. Lê pirsgirêka herî mezin ew dijmin e. Dixwazin me asîmîle bike. Îro em xwedî sazî ne û em ban dikin em bên Em vî tiştî diparêzin, mixabin pirsgirêk jî dûr derdikeve. Pirsgirêka herî mezin dûr de derdikeve. Ez ji heşteyî de ez karê hunerî dixebitim. Di koma de û wekî din û koma berxwedan de û gelek kom li vê deke û nav gel û ew. Bawer bik bi seda stranê Nemir Erdewan Zaxolî, Nemir Eyaz Yusuf, Tehsîn Taha, Nesrîn Şerwan, Elî Merdan, Resûl Gerdî, Hesen Zîrek, Şemal Saîb. Gulbahar, Mihemed Arifê Cizîrî, Hesenê Cizîrî, Brahîm Hesen, Îsa Berwarî û bi seda ê wek wan Şakiro, Miradê Kinê, Rifetê Darî, Silo Koro bi seda stranê wan hatine gotin li xwe dananîne gideynin ev stran min ji vir girtiye. Filan keso ye. Bêjin ev hunermendî Ana mamoste Gilal ez em bêjin helbestik mamoste ye. Ez navê nizanim ez karim pirs bikim. Ez karim pirs bikim. Lê ev dizanin yanî dema nimûne ez bêjim xezal xezal tê gotin. Her kes dizane xezal Arif Cizîrî. Lê dema el bin wê deynim ji folklora Kurdî mexabin. Ez karim deynim bi rengekî ez navî ez deynim jêder Mihemed Arifê Cezîrî. Belkî hinkî din jî gotibin. Mexabin ew gotin jî tune yî. Bi seda stranê Nemir Erdewan Zaxolî dema şoreşa rehmetiyê Berzanî di stranê şoreşgeriyê çêkirin, welatparêzî çêkirin. Gelek hunermenda hat wisa rahiştênê li gor fikra xwe û îdeolojiya xwe du gotin tê guhertin kirin ji bo xwe û stran bêyîk bêjin Ev mirovek hilqasî teebî, hilqasî li serê çiya mayî şer kiriyê, hilqasî westiyayî di şeva de ta ev stran çêkirine. Hela gotin ê kêne belkî ez jî nizanim û ê gotî jî nizane. Lê ez karim deynim. Vî kesê hanê berî mistra ye. Ez karim deynim jêder Nemir Erdewan Zaxolî ya Tehsîn Taha ya Arifê Cizîrî ya ê di. Mexabin ev tişta ya li cem me tune. Evaya heta sazîbûn tune bû jî ev tune bû. Lê îro sazîbûn çêbûye. Îca mexabiniya herî mezin di wir de ye. Di kaba madem sazî çêbû mihrecan mamosta Ebûd. Kerem bike. Mamosta Ebûd ji ber ku ez dibêjim di demekê te tu mayî wek berpirsê Yekîtiya Rewşenbîr e. Ya Yekîtiya Rewşenbîr e û evaya ji erkê Yekîtiya Rewşenbîr e ya ku ji bo parastina mafên afirênerî çi nivîsandin bê çi stran bê wek narînek ana evaya Ta kîja radeyê ziyanê digihînê rewşa hunerî, rewşa çandeyî di civaka kurdî de? Niha bi giştî gava ku mirov bînê ser ziman ziyaneke pir mezin digihînê çanda kurdî. Lê em nikarin bêjin her kesê ku ev yanî navê helbestvan nenivîsandî em bêjin wele bi zanebûn kirî. Em vê jî nikarin bêjin. Ji ber Belkî wek wisa wek erebî bi efewî çêbûye. Ev jî heye. Em ji bo mafê her kesî nexwin û hinek jî hene bi zanebûn jî. Yani di her du milat heta radeyekê heta astekê di her du milat jî heye. Ji bo parastina mafê kesê nivîskar niha ê helbestvan bi taybet Dema ku helbet tu jî nivîsîne helbestê zan dema ku mirov helbestê dinivîsîne mejiyê mirov çi tiştê ku li cem mirov heye di wî mejî de ye û ew mejî helbestê di nava xwe de dibû tîne û piç bi piç dihûne heta diparzîne û datîne ser wan rûpela. Tabi ji nav Çi qasî zehmetiyê dibîne? Erê ji xwe ma helbest helbest ewa ku bê çawa wisa tê keyandin deriyê min jî de piştira di de damarê lişê min de digire ta digê tala dil û tala dil. Eyn ew wek em naxwazim mînaka zêde bînin. Ma beriya demekê hevalek min jin hevalek jin em me bi hev re kar û xebatê jî em dikin. Û mamoste wela daxwazek min cem te yî. Em kirim ki ya ka daxwaza çi ye? Xwe ez dixwazim tu helbestekê ser keça birayê min binivîsîn. Hew min got na hûn hûn yani hûn çawa li helbestê nere ez nizanim. Ya hûn za çawa li helbestê nere. Fabrîke? Helbest awa ku bandorên meriv dike, bûyerekê yani tu bi tiştekî mijûl dibe, tu li tiştekî dinerê, carekê tu li dawetekê yî tu digeva dema ku helbestê tu li tiştekî dinerê, tu li keçekê dinerê, bejnek li serê, porek li ser, tişkî taybet heye, ew helbest tê. Tu li bûyerekê, tu li nava çiyakê, tu li ber avekê, tu li avê dinere xuma xuma avê, guş û guşa wê nayê. Tu dibîne helbest tê û hemû helbest ne wisa tê hema ma wilo hesanî ka ez ê ser filan tiştê min. Yani qezdan pê çi li ser keda ew ê helbestvan. Ew kesê tê efrîner. Ew ê efrîner û behremend ku wê helbestê dinivîsîne. Sed mixabin dema ku Stran tên gotin navê wî helbestvanî li bin yanî nayê nivîsandin ya. Yanî mirov pir xemgîn dibe. Mînak pir. Ji Seydayê Tîrêj dest pê bike ava rabe tifingê hilî ji wêne dest pê bike heta dibike ay gulê Emerê Lalî heta dibike yanî bi deha heta dibike. Wala ez bêjim Seîd Gabarî ana dema ku ê Seydayê Tîrêj gotiye Emerê Lalî gotiye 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 ev ê wî wan wan e. Yani gelek gelek stranê Seîd Gabarî ne gotiye Seydayê Tîrêj wisa. Mamoste çê erê. Belê. Ez ronahî jî kar min kar kirî û rojava jî. Strana Eylê Gulê gula min ê derdiket. Li bin datanîn Cegir gotin Cegerxwîn. Cegerxwîn na Cegerxwîn. Bi dehê cara ez gihiştim wan birayên hêja ev ne gotinê rehmetiyê Cegerxwînî. Ne ez ji qîmeta Cegerxwîn kêm di. Cegerxwîn Mîrê helbesta klasîkê kurdî yê di wexta me vê dawiyê de yanî sersala bîsta de. Mafê Emerê Lalê nexwin. Lê ev gotin ê rehmetiye Emerê Lalê ne. Ne tenê ew yanî bi deha stranê wî hene. Nabîne kêma ya hunermend Mihemed Şêxo bû. Ji bo wenda yani ana ana Mihemed Şêxo hunermend Mihemed Şêxo ê nemir. Got de de dema ku straya gotiye ev e gotin ê Emerê Lalê ne wisa wenda nedibû. Na danî na na. Mamoste yanî rehma Xwedê lê bi Mihemed Şêxo û şayê kasêt bûn. Yanî bawer bik ez xweş rewşa wî mirovî nas dikim min gelekî ew dîtî û gelekî hatî cem me malê ji rehmetê Mihemed Şêxo yanî carna kiriya riya wî tune bû bê qamişlê. Wî şayê nikarîbûn ew tedî kasêt derdixistin nikarîbû sûretê xwe lê xistaya û daniye ev stran gotinê bîne ji ber divê bişanda Helebê û pere jêr dibatin Ev tişt bû. Lê pirtûka wî derketiye. Pirtûkek stranê wî derketiye. Çi strana gotiye gotinê kêne û awazê kêne. Yanî gelek hene gelek cî hen jî mamoste Mihemed Şêx gotiye ne awazê min e. Ev me jî der ev min ji wir girtiye. Yanî rehma Xwedê lê bi bi deha stranê Mihemed Elî Şakir gotiye. Ti carî Mihemed Şêxo negotiye ev ê min in. Gotiye ev ê malbata Şakir in. Nimûne ez te dibêjim. Ev tiştekî baş e. Yanî pirsgirêka me di ku de ye? Pirsgirêka me ne di wir de ye. Ez dibêjim hevalê min ê hêja ev gotinê filan kes e dibê na ê din. Ya ku ka nabe yani ez nimûne ji te dibêjim. Ma ne belge hene ma. Pirtûk hene. Pirtûk hene qebûl nake yani. Yani ana seydayê tîrij dîwanî hene. Kesek kare bêje wela ev helbesta Cegerxwîn e Wisa çê çêbûyê. Mirov dikare wila mînak Min ez wexta di koma berxwedan de bûm min helbestek tev awazê wê da hunermendê me hêja Dilovan. Ewa dibê ez Kurd im serbilind im ez xortê perwerî me. Ew rast lê diket musîka wê çep kir. Berî salikê bû ez wilo ketim YouTubeê de min nerî danî awaz Dilovan gotin dilbirîn. Way way. Ev çawa çêbû? Ne mesela ez bêjim yanî çima saziyê me çêbûn çima ev tişt çêdibe. Ez pê raxivîm kekê Dilovan û Kola keko ez nizanim me wilo dayî wan min daniyê awaz Dilovan û gotin Seydayê Tîrêj. Ez bi saziyê ştexilîm. Saziyî dibê divê tu ji me re isbatê bîne. Min dîwan kopî kir û min ji wan re şand û Rehmetiyê Tîrêj dora 80 saet vîdyoyê wî cem me heyî. Ew stran jî min qusand min ji wan şand got kerem bikin. Serrast kirin. Lê piştî baş e ez negiyame ser dire. Henda dibû. Tişkî de hîn gelekî balkêşeyî belkî heta mamoste Ebû jî hajê tine. Di 82 dua de dema derba conta li Bakurê Kurdistanê çêbû te dî hemû partî hatin vê dekê. Li mala me çendkî dedeqede hebûn. Û hinek Apoçî wî çayê ji wan digotin ew jî hebûn yanî di nav hev de bûn. Talebe. Dîwana bavê min hazir bû. Wî çayê yek bi wan re digot ez helbestvan im, navê xwe dikir Seydayê Derya. Piştî rê jêr ve bû gihar Ewropa got Seyda tê dîwana xwe bide min ez te çap bikim te gelekî bi me re wesiyayî û te dîwan bir. Piştî sê sala dîwan li Swêd çap kir. Miswede bû, xwar bû. Dîwan derket çi helbesta navê tîrêj tê de yî raştiyê kirî derya. Ji xwe wî çaxî hinek rêxistinê kurdî li wê dekê hebûn bi vî karî û barî rabûn ew dora 500-600 pirtûkî jê derxistibû sekinandin û ez naxwazim pir derê ez bi xwe jî dema ez li derve bûm ez çûm cem wî malê me ew dît û Yanî heta xanima wî bi ser wî dirabû. Pirs bala xwe bid yanî em çi qasî lawaz in. Jî ev tiştekî bêrêzgirtin e, tiştekî ev wek xinizîkê mirov dikare bêjî ev li ser mirov. Mamoste ev bêbextî bine di nav me Kurda de em çi qasî em dibêjin yanî em em ji xwe re dibêjin. Em dibêjin wek me Kurda. Em dilsoz û wefadar û bi exlaq û em mînakê mirovahiyê ne ne. Em wilo dibêjin. Me xelkên dijî miletên dijî wilo dibêjin. Yani kes nabêjin ne ne kes nabêjin kes nabê dewê min tirşe. Di nav me Kurda de sed mixabin ev tiştê ku mamoste anîn ser ziman derdikevin û derketin û heta vê gavê jî. Yani mînak pir in yani mînakek beriya di sê sala derbas bû. Helbestvanekî helbesta xwe xwend. Helbesta xwe xwend. Piştî heftiyekê ciwankekê çûyê helbesta wî ciwanmîrî xwendî çend peyv tê diguhertine. Yani yani mero matmayî dimîne. Yani ma ma çawa mamoste bi rastî ana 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 got helbestî dema ku helbestvanê mesela mezin Cegerxwîn ya helbestvanê Nemir Tîrêj em helbestê we dixwînin wek iqtîbasatin hene mesela Cegerxwîn di gelek helbestê xwe de Şêwazê Melayê Cizîrî biriye. Mesela belkî malikek jê li gor wênakê tê de çûye. Ev heye nabe. Ne na na ev ne pirsgirêk e. Na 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 ev ne pirsgirêk. Ev heye mesela yanî bes wê helbestê hemîkî bî ev heye bi rastî cihê Min mamoste di helbestê û nivîsa helbestê de kesî helbestvan na ana ez çawa fêrî helbesta Kurdî bûme çawa ez ez hênî nivîsa Kurdî bûme. Mana mamoste got behsa heştê dua kir. Heştê pênca de ez û bavê mamoste rehmetî Seydayê Tîrêj û Salihê Heydo ji xwe Salih Heydo val vir jî. Ez û wî Salih em bi hevdûr me helbestê xwe birin cem wana. Ew şêwaz û rêbazê ku mamosteyê Nemir Seydayê Tîrêj datanî û digot û me helbestî geva xwendin bandor li min bûye. Rast. Ew bandora gul bûyî tu bikê nekê ji ji şêwazê rêbaz tîrê jê were tu pirsgirêk nîne. Tu pirsgirêk tune ye. Malay Cizîrî jî ana mane ser Hafizê Şîrazî bê malkî tênî û piştre tima dike ew ya dibêjê dibê Wir li min guhdarî bik nema hacetê. Nema hacetê piştre ayatê أيها الساقي در كاسا وناولها معناها بيت ملك أوي يعني بري راست راست Yani qesdem pê çi ino madem helbestin û helbestvan in yanî tu bikê nekê wê tiştin di cîna dibikê nevdo. Lê ev ne pirsgirêk e. Ev nabe pirsgirêk, ev nabe dizî, ev na yanî çawa ji ber na helbesta Kurdî li ser pêlawaza ye. Pêlawaza yanî her kes nikare li ser tên. Îro di Rojavayê Kurdistanê de em bêjin belkî çar pêncek dinivîsî. Ama ê ser movika jî ewana pir in. Ama pêlawaz pir zehmet in. Her kes nikare binivîsîne. Û ji xwe ê serbest wana azad ew tiştekî din ew em behsa êna nakin. Ji bo vê najî mafê evê helbestvan evê got pir westiyayî helbestê dinivîsîne ew hunermendê tê wê helbestê distirê Ya vî mejiyê xwe givaştî heta ev helbest nivîsandî. Çi bûyer pê re derbas bû. Û ew û tu tê tu stranê tu bi deng û awaz û di cîna de jî bala xwe bidivê na jî di cîna de ew dengbêjê ku dibêje heta awaz jî neêwî niha. Hinek jê awaza didin wê helbestê û ew tenê bi tê bi dengê xwe wilo dibêje. Dengê xwe dibêje. Ew stranbêj ew ê dengbêj dengê wî dibi trend di ezmana derkeve. Lê ê ku nivîsandî reveno ew hindayî mafî na. Ew maf. Pirsgirêk ev e, rastiya me ev e. Ji bo vê nehek ez bim, ez ez dengbêj bim. Dema ku çi stranê ez ez dibêjim, ez ê wêne, suretê helbestvan û navê wî jî li bin, ez ê têxim wê montaja ku gotime. Mamoste te Demê berê ev tişt tune bû. Hema siz xwe tiştekî bêjim. Ser ştaliya wî mamoste dibêje. Gelek Hunermendê me hem zan çawa be. Wê awaz kê ji xwe re çêke, wê bê cem mamoste Ebûd ka ji bir helbest kê ser binivîse. Yanî ka tu bi Xwedê ke te awaz çêkiriye, ew helbesta ji te re bê nivîsandin tê bi çi hestî bêjî. Çiqasî sist be, çiqasî şevdoketî be. Yanî tu zanê bi rastî jî ke em giyane astekê anha yanî me digot Hinkî azadî ji me re çêbibe, saziyê me çêbibe, em ê hunera xwe bilind bikin. Ji xwe pirs vir de mamoste. Kirim. Ena piştî bi rastî 14 sala saziyê me hebûn weke meselan desteya Yekîtiya Hunermenda, Desteya Çandê, Rewşenbîr. Yekîtiya Nivîskaran ev tişt yanekî yanî eva çima yanî bi erkê xwe narebûn baweriya te. Ana mesela çima bi erkê xwe ranabin rast em sazî ne ama em ne dewlet in. Ev jî heye. Yani heta ane dadgeh hana mamoste ana ana yekîtiya nivîskara dikarî bû bêjê vî kesayetê hane ev helbesta yani wext dema ku bêjin yekîtiya nivîskara yan bêjin yekîtiya rewşenbîra weke neqabene sindîqe ne ji bo parastina berhemê endamê wan. Ana ez bi te re vêne. Evaya lawazbûna wan e. Ev em tê naştexelin. Lê mesela tu bê tu maf bistîne ew hin yanî ana wek ana em Rojava TV ne ne. Heta roja îro Rojava TV YouTube'a wê tune ye. Ewropelê wê nê Facebookê ne fermî ne. Yanî fermiyet tune ye. Li herema me fermiyet tune ye. Fermiyet bê tu li derve çêk bike ew. Ê me saziyê me rast saziyê me ez bawer dikim gelek tişt hene kirin. Lê gelek şaştî jî kirin. Berî ez têkem mesela saztiyarê ez xwazim ji te re bêjim hunermend dema bi rastî jî hunermend be û qedrê xwe bigire. Ev dixwazim vê pirsê bikim. Yani her kes bêrêzgirtinê ji ji awaza û ji tijî efrenî wele tenê ez ê ez ê nimûnakê bidim te. Havînê Xwedê em şaş neke ya meha neha bû ya adeha bû. Rehmetê bi heme şêx hoştediyekî wilo dirêj bû çî bû li derî xist Me derî vekir, xweydan têr davêj û hatiyê. Me jî me got qey cîkî hatiyê. Hat rûnêş bêhna xwe fire kir. Got bi Xwedê Seyda ez hatime ez nêj te bixwazim. Xêr e bayê felek çi heye? Got bi Xwedê me helbestik te awaz kiriyê. Bes wilo min xwest ez tişkî tê İzafe bikim. Got ma te çawa kirî bayê felek? Got te dî tu dibêjî firyad û sed ax û eman ez ketime ber êş û bela, heyfa ewî emrê ciwan min daye ber derd û kula. Me gotiye firyad û sed ax û eman lê lê ciwanê. Me ev lê zêde kirî çi kirî. Û çayê rehmetiyê tîrêj lê vegerand ê got bavê felek ma ez ji xwe ez vê helbestê jî ciwanê dibêjim. Yanî ana wexta te tişt jê biguherta belkî me hinkî menê gengeşe bikira munaqeşe bikira çima te guhertiyê. Lê te bersiva wê dayê. Bala xwe bid. Yekî wek Mihemed Şêxo ji Qamişlê hatiye Hesekê û di wê wextê tu zane rê çûn hatin jî gelkî çima çima hat. Wî qedr û qîmet û bejnê xwe yî bilind. Ew tu zane bejna wî bilind e li gor wê bejna xwe tevgera xwe jî dikir. Bi seda stranê Nemir Seîd Yûsif kaniya hunera Kurdî Seîd Yûsif di heme awayî de di folklor de stranê evînî de stranê welatparêzî stranê kê gotî Seîd Yûsif şoreşgerî jî negotiye şoreşgerî jî gotiye em dibînin bi seda hunermend strên rokê negotiye ev strana Seîd Yûsif û xwezî wek wî jî bêjin. Wê stranê ji wê wateya wê hildiweşînin hildiweşînin yanî Tehmê têne dikin wek girara bê bê xwê be. Nabîne ku sedemayê civaka. Na. Ana ji ber guhdaniya civakê bûye ser mosîqa sivik, mosîqa bilez. Civaka me mamoste, civaka me em elimî bûn Rehmetiyê Silo Koro, Mihemed Şêxo, Arif Cizrawî, Rifetê Darî. Ev teknîka ku çi wî civak ne ne eşter dibêjim. Mezacê weke bêjin. Wî çaxî me guhdar dikir. Bi rastî jî yanî kasêt em li bende diman. Yanî kasêtik mamoste Şivan dihat em înkê li bende diman heya me ew kasêt digirt me ji xwe lê guhdar bike. Ji ber çima wiçe ev mesela înternet û sosyal medya û tiştê wilo tune bû. Ew tenê hebû me guhdar dikir lê wan jî dihişt em guhdar bikin. Ji ber Yekî wek Mihemed Şêxo ya wek Seîd Yûsêf ya wek Rifetê Darî ya wek em bêjin Eyaz û Erdewan û Mehmûd Ezîz yanî rêz û hurmet ji teva re gotin dineqandin civaka xwe nas dikirin. Lê îro em ketin warê înternetê de. Yanî ev strana vê dawiyê derketî ji xwe me hevpeyvîna wî jî dî ciwamêr got ne min çêkirî got ew zeka îstînaî çêkirî. Dibîn dinya xira kir. Gulê. A gulê. Yanî Rast e belkî tiştekî kurdî wilo kêfa me re tê lê nema di destê me de yî. Nema di destê me de yî. Di dema vê de yê car de ez ketime înternetê de rabe tivingê hilî. Rabe tivingê hilê tê bîra min di sala 74 de rehmetiyê Seîd Gabarî li Salihiyê li dawetikê dixist. Dawetê dihat cema malê. Wî şayê ew musecele hebûn. Hat rûnişt got ka apê min leka te çi mir hezir kiriye? Got wela Seîd min di doş ter hezir kirdi. Wî çaxî ev rabe tivingê hêlî daye û bilbilê dilşadî daye. 74 de. 74 de. Rabe tivingê hêlî gotin jî ê seydayê tîrêjin awaz jî awî. Heta awaz jî. Ben ez tişkî vê nabêjim. Kirim bik. Ez tişkî bêjim. Dehê cara li cem min hatiye gotin ino Ev strana Bilbilê Dilşadî ino awaz ne ê Seydayê Tîrêj in? Yekî din danî. Nav jî hatî got. Mamoste dibêje mal dibêje raba tifing hilê awaz ê tîrêj. Ha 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 tifing hilê. Tu zane ez ketmê gotin hinek guhertine û li bin danî awaza xwe daniyê û gotin jî ê xwe danî. Ev yekî wilo danî. Ev yekî daniyê. Ev nebûyî mehek ana. Nikar navî bêjî. Na ez nava naxwazim kesî teşhîr bikim. Ji ber ku bêrêz girtin ser em bi ser Seîd Gabarî ser Seîd em bi saziyer iştexilîn. Me saziyer got Qanûnî der. Hûn vî tiştî serrast dikin bikin. Hûn nekin wî çaxî tişkî didihin yanî li wir avukat pir in. Wê got ne em ê serrast bikin ji xwe heta ana ti bersiv nedan me. Bilbilê Dilşadî ji xwe Hunermendê mezin Şivan Perwer jî got, Bala xwe bide berî ana min got Nemir Mihemed Şêxo mirovê got rêzê ji xwe re bigire qîmeta wî jî heye. Danî Bilbilê Dilşadî gotin Seydayê Tîrêj Awaz Seîd Gabarî. Şivan karîbû daney nişî û wê elemê guhdar jî bikiraya. Lê çi xwe biçûk nekir. Pirsgirêka me anha kesê di hunerê di kar dikin ez karim bêm serê sedî not ji wan ne hunermend in. Hunermendî çawa helbestvan çawa helbestvan wexta helbestikê dinvîsê hestê wî nadinvîsin ne ew dinvîsê. Hestê wî ew rewşa ku ew tê di helbest xwe dinivîsê. Helbest xwe dinivîsê. Hunermend jî divê wisa be. Yanî Bawer bik geleka helbest di şerê Kobanî de li ser Kobanî çêkirin, dipirsîn Kobanî li ku ye û Kobanî çi ye. Nizanîbûn lê tenê zanîbûn ê şohretê pê bistînin danîn ser Kobanî. Pirsgirêka me di ku de ye? Pirsgirêka me di roja îro de asta hunerê bilind nebûye. Asta hunerê daketiyê di bin sifir re. Di bin sifir re. Ana saziyê me çi ji wan tê xwestin? Saziyê me ked û xebatek gelekî xurt ji wan tê xwestin gi vegerînin sifir. Em nabên berehildin gi vegerînin sifir. Tu dibîni wê rajê strana filan kes muzîkek neh li ser înternetê ji xwe nema dirin stûdyo jî her tişt hazir e. Ana ana vê ça wê ça bê ana bira wek paşeroja hunera kurdî wê ça piştî vê zeka istînayê ev De huner ez bawer dikim dizane çanda kurdî ticarî winda nabe. Yani dibe ana a gelek milleta dan dû vî bidin dû vî tiştê ku nih derketî ev mejiyê dibê zekastin anca wê winda bikin. Lê Kurd nikar winda bike. Bawer bik ana tu dir xortê Kurda li Ereb Cizrawî guhdar dikin. Li Şakiro guhdar dikin. Lê car dî dûr di daxwazîk me heye Hêviya me heye ku wan reseniya wan strana xera nekin. Tu dibînî yanî gelek wê rajin strana Şakiro bikin rap ya wê bikin hîp hop ya vê çi. Tişt pê nayê muzîkê pêş bix lê xera neke. Nûjenî mamoste ez te re nûjenê bêjim. Nûjenî di ku de yî? Nûjenî li cem mamoste Dilşad bû. Dema Nêrgiz got û dema Çoxê Mino got gotin Awaz wek wê hişt lê orkestra pêr danî. Muzîka wê pêş est. Ew nûjenî ye. Nûjenî ne ge ez herim qet dike wela kêfa elemê gelekî ji dengê Mihemed Şêx tê ya ji dengê Şivan re tê ez wêna bidim zeka istînaî û stranê ji min re çêke wek dengê Şivan û ez bistrêm wela dengê ev ne nûjenî ye û ev ne huner e. Yanî mexabe. Bes tijî baş mamoste bi rastî jî ana tevî got teqenî wilo pêş ketiye. Tu zanî ku va zeka stîne ye, va ev jî yerbûna pêş zanî. Ban dike. Zanî. Ban dike, zanî xuya ye. Temam ji mû ter ban dike. Bes ji geleka re ana ev stranê nih derketin ev ê ser zeka stînayê ji geleka re tiştekî gelekî mezin e. Û geleka jî yanî ana dixwazin wan tişta çêkin. Ev jî bi rastî cê mexabiniyê ye. Tiştê ji saziyê me tên eger yanî ê rewşenbîra bî ya ê hunermenda bi erşîfa xwe. Mamoste pirsek ji te kim. Ana wek hunermend tu bi rastî jî tu zû de mesela hunerê tu şopînî. Ana berî ev nifşê ku nuh derketî berê berê. Berê. Em bêjin weka Ehmedê navî çi ye ew ê Mela ê Darî Rifatê Darî. Demir Elî hebû, Şakir hebû, Kawîs Axa bû, Hisênê Farê hebû. Pir bûn, pir bûn û yanî em bibêjin ji xwe li vê de jî li Rojavayê Kurdistanê jî ev ev gelekî dengbêjî hebû. Di wê di wê di wê astê de di wê di wê demê de dîsa ev bêrêzgirtin hebû. Na. Digotin digot filan kes filan kes filan kes. Ez ji te re nimûnakê bêjim. Bavê Zêdan hîn sax e. Bavê Ferîd Zêdan. Wê carê ez çûm cem wîna min got ka ji min vê stranê got ez çîroka vê stranê ji te bêjim. Strana Fatima Saliha. Got çîroka vê. Kê gotiye ji ku ê me min xwe kir ez taba ez zanim bê akê. Bes min xwest yanî êl dora me zanibin. Got Xwedê tê bîra em carke rehmetê Rifetê darî şandim got bavê Ferîd wer îro şebihêrkek me heye. Got yek di do tembûrvan anîn nizanî yanî li gor dilî wî çîk nedikirin. Got min jêr got bisekin ez ji te re tembûrvankê xurt bînim. Got ez çûm got ez û rehmetê Ehmed Şêxo gelkî dostê hev bûn. Got min jêr got Xwedê bavê Felek îro şebihêrkek me heye û lo hema tu bihata bis heser çavê min. Got ez bûm û rehmetiyê Mihemed Şêxo bû, Rifetê Darî bû, Civan Cîgeriya bû, Şefîq bû, nizam gelek bûn. Got Mihemed Şêxo ev stran lê xist Fatima Salih Axa û Rifetê Darî stran. Ana têkevî YouTubeê pê de li bakur dibê me çêkiriye. Li başûr dibê evaya a herema Behdînan e. Li aliyê Kobanê Efrînê dibê bi awir e. Her yek dibê a min e. Lê li bingeha wê negeriyane. Yanî ez nimûnak hîn ji vê bêtir ji te bînim. Ev Rifetê Darî ev stran bi xwe çêkiriye. Ew wî çêkiriye. Yanî Lê çîrok kevn e. Lê zemanê belkî zemanê Osmaniya wa de bû ew e. Tu zanî çilo yî yanî dihatin meselen ez ê biçûma cîkî yekî wek rehma Xwedê lê bi Demir Elî ya êdî ya êdî çîrokek dot. Wê Rifet bihata ew çîrok bikire stran. Ew wî rengî bû. Bala xwe bide. Dem wilo bû, dem wilo. Strana Derwêşê Ebdî. Te dî her kesî gotiye. Yanî kes nemayî derwêş. Tu dibîne Efrîn bi rengê xwe distrê, Kobanî bi rengê xwe distrê, Bakur bi rengê xwe distrê, em bêjin Başûr. Lê kes heta anha yanî nabêje ev stran ya ev serpêhatî ya ev destan li ku çêbûyî. Mane ev destan li aliyê Serêkaniyê wê deşta Mêrdînê wisa çêbûyî heta giyayî çayê Şingalê çayê Ebdilezîzê. Li wê dekê çêbûye. Heta ana jî mesela navê Zurgan ji wê eşîrê hatiye. Ê Bakur wê bêne ev cem me çêbû. Yanî min hinka guhdar dikir digot bi rastî ev çîroka ev Serheda çêbûye. Yanî dizane em lêkolînê nakin mamoste. Pirsgirêka min ê mezin em lêkolînê ser tişta nakin û em dikin sermiyanê. Ez ê di vir de tiştekî bêjim. Bine Ji bo ew mesela a Derwêşê Ebdî. Na dema ku dibêjî Bakur dibêjî Cemeyî û Rojava dibêjî Cemeyî. Mamoste dema ku ev stran derket û hat gotin sînor ew Bakur û Rojava tune bûn. Yani ana a Derwêşê Ebdî ji wêran şarê ê baş rast e. Ji wêran şarê girêdayî Bakur e. Li wê derê jî dest pê kir. Mane pirsgirêka mezin li wê dike û ketina wî li wê derê îmane. Ketina hesp li ser wî girê îmane. Heta çiyayê Şingalê mana ew çaxê Hemû herêm yek bû. Herêm yek bû. Herêm yek bû. Yani behra do pirsek ji hat kirin. Got tirba Zordemir Paşa li kuy. Em got laş nizan. Zordemir Paşa. Zordemir Paşa. Min got em nizan. Got nek dibêjin li Til Temir. Û nek jî dibêjin bi Wêran Şarê. Mesela Abrahim Paşa em zanin va li Sfeyayê li gundê Bêzara. Yani Abrahim Paşa em zanin. Em vê Zor Temir Paşa. Lê ez dixwazim tişt naw li vegin ji wê vêna yani ev ne pirsgirêk bi ji me re. Lê dema ku stran hat gotin mesela Rifetê Darî. Em vê bînin ser ziman. Gelo tu kesî karîbû wek Rifetê Darî bi dengê xwe bînin ser ziman û bêjî? Ev ji me re lazim e. Mebesta min ne ew e. Mebesta min ê got ê afrêner ew bêhtir ew dide ew dide mafê wê nadide. Mamoste gere mebesta min ne no ez bêm ne li bakur yan li wir. Yanî mere şûna wê bêjî, şûna wê bîni ziman. Erê koka Ji ber koka wê derxe. Em dizanin ev stran ya Kurdê me Yêzîdî ye. Yanî ev aya nayê windakirin. Dîroka Kurdan bijî temsîl dike. Wek got ana qala rehmetê Rifetê Darî kir. Kî kar Hemdîn û Şemdîn saet û nîv kê? Te dî heta ana ereb pesnê xwe didin dibê Um Kelsûm saet û nîv kê strayê. Ref'et du saeta strayê. Baqê Xido heft saeta Derwêşê Ebdî gotiye. Ketî hûrgiliya de. Rehmetiyê Demir Elî Rehmetiyê Demir Elî strana Xecê û Siyamend dibêjî bi navê Gurî. Bawer bik tu lê guhdar bike pênc deqa tê ji xwe here. Tu dikevî wê rewşê de tu dibê qey tu li cem Xecê û Siyamendê tu dikevî çîrokê de. Hilqasî bi hest digotin, hilqasî bi zanebûn digotin. Gotin ev hestî îro di hunera Kurdî de îro heye, ev hestê berê. Ê ma em çi dibêjin? Refetê darî hesteye. Mana ji te got mamoste. Ez dixwazim ez vê îdafe bikim ka ez na mamoste hunera Kurdî got yanî sifir û binya sifir rey. Ne tewr Na ez ser van hunermendê vî rengî de. Erê. Ne ser hemû kî dibêje. Ew ser ew nifşê goneh Yani na li vê deke dizane baş te. Ji bo bê fêhmkirin. Yani di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de Hunermendê Rojava bi taybet jî Hunergeha Welat û Navendê Çand û Hunerê. Em xwe zê bidin xuya kirin. Ev bê cuda kirin. Ev bê cuda bikin. Çanda Kurdî ji xwe ji lorîkê dayika hatiye. Piştî wê bûyî dengbêjî. Piştî wê na bûyî bi saz. Piştî wê na bûyî stranê îqaî. Yanî ew enstrumantê wek def û dahol tiştê wilo. Çi lê zêde bû? Di şoreşa Rehmetê Berzanî di stranê welatparêzî hatin gotin. Di şoreşa Partiya Karkerên Kurdistan rengek Hesen Zîrek berê na dihê. Ew stranê welatparêzî bûn. Rengekî nuh di pêngava 15 tebaxê de hat afirandin. Rengê strana şoreşgerî koma berxwedan. Di şoreşa Rojava de Şivan Perwer Stran digotin, stranê şoreşgerî bûn lê komê tesbît kir kir wek rengekê. Ji ber bi seda kom bi wê koma berxwedan bû, bi hiner komê bi girêdayî bûn, bû wek waqiekê. Çawa dengbêjî heyî, strana şoreşgerî jî heyî. Li Rojavayê Kurdistanê çand û hunerê û bi taybet hunergeha welat rengekî diderxist. Rengekî şoreşgerî enternasyonal. Tev belkî di bir rexnê min jî lê hebin, rexnê te jî lê hebin. Ew cuda ye. Lê rengek derxist hişt dinya û alem lê guhdar bike. Dema ez bêjim sifre. Reseniya stranê lê vegeran. Erê. Reseniya stranê bi nûjenbûna wê jî. Resenî jî û nûjenbûn. Yanî mesela tu li Edlayê guhdar bikî ya ev stranê nih çêkirinî ya Esmerê ya jin jiyana azadî û bi seda stranê wilo dizanê ne tenê ew koma jî gelek stran gotin. Wexta ez bêjim huner giyandin sifir ew kesê gon mafê xwediyê gotinê dixwe. Mafê mafê ê ku awaza wê daniyê û mafê hunermenditiyê dixwe ji ber ne hunermend e. Ne hunermend e. Tu hunermend Eva tem bi mamosta eva ka zan cuma mamosta Abud. Kerem. Mamosta Abud ara arê rasta em wekî dibêjî tu mijûlî helbestê û derhalê hemî bi heva girdayî ye. Helbest û çand û huner e. Çand û wêje ye giş. Tu nabînî eva ji hişmendiya civakê bi xwe jî tê ku bêrizgirtina ser awaza strana mezacê ew cêşa Civakê bi xwe jî hatiye guhertin. Bêtir strana wilo bilezî, strana bi gurmîn bêtir ku hiştî ku ev nifşê ê ku mamoste behsa wa dike ku asta muzîkê derketiye bo sedem jê re. Zanin ha hunermendin strana dibêjin mero hema lê guhdarî dikin mod bi çer mero diguherîn. 100% sedemek heye heta mero xweş lê guhdarî nake. Yani na wek dema go helbest. Lê mamoste belkî ez û te em bi çil bigirin. Bes xêrî me ev nifşê guneh derketî madem qerbalix û muzîk û sexab weke dibê qîj qîj dide heye. Tedî gotinek heyî ev ken em ê vê jî bîn ser ziman dibê teknolojiya ne? Teknolojî. Ew jî li wê teknolojî yanî nifşek te bike neke ew nifş wê hebe. Yanî girêdanê wê stranê ji wê bin. Lê yê ku xwediyê çand û huner û helbest û strana kurdî xwediyê wê ne ew in ê esas û ew in ê kok ku ew neyên guhertin. Yanî gava ku hat guhertin wê pir tişt wê nabin. Ana çima me mînaka çand a hunergeha welat anî ser ziman? Yanî tiştek daxist meydanê Hunera kurdî parast bi mejiyekî nûjen, bi riyekî nûjen. Û belgekirin jî. Û belgekirin, hat belgekirin. Ji bo vêna em dibêjin kedeke pîroz e. Kêmanî ma kemaniya wan tên alîkî me ne jê. Ji bo vêna jî civak bi xwe, civak bi xwe dema ku strana mesela ez ê mînakê ji te re bînim. A mixêbir rehmetiyê mixêbir. Jiyanê megrê megrê. Tu ji wê dest pê bike heta dibê vaya hat ew strana çi rê bidinê vaya hat ne û û dehê strana wekî na. Hani çima ew stranî mesela namirin? Çima civak hîn wan ve girêdayî? Yani ana te dir yani civaka me hîn ew ya xwe girêdayî. A ku layiqî bejna xwe, layiqî mejniyê xwe bîne. Wêna. Erê. Ana tamî rola ragihandinê di vê yekê de heye. Ragihandin mesela îro stranek yekî nifşekî nû stranek gotiye û nizan Mane ew ragihandin, ew saziya ragihandin gerek e zanibin ev hunermendê ku dibên hunermend im. Stranek strandiye û awaz û gotin. Mane gerek ew jî lêgerînê çêkê kav ê wî ne ya ama wilo. Ana avaya tu zane ez naxwazim pir xwe têximê te dî desteyek weşanê heye û bi taybet ev stran dema tên diriya çand û huner tên. Yani ew çiqas lêkolîn lê ser dikin ew meselak din e. Lê ez dixwazim Erê mamoste ana diriya çand huner tên bes berî niha Mane berî niha berî niha ragihandina me tune bû. Erê mane em jî vê dibêjin. Li cem ereba te dît bê taqtûqe û oxniye. Bala xwe bide ev belkî 30 sal Um Kelsûm û Ebdulhelîm Hafiz û Ferîd Etreş çûne rehmetê. Hîn stranê wan li ser ragihandinê ereb bi rojane divê derkevin. Lê ka ê ê Feyrûz nimûne em bêjin yanî ev kesê ku stran û gotin dineqandin. Lê ka ew stran meselen ewa digo Seydeliyê ya Seydeliyê. Mehek di do çû. Ev stranê îro jî derdikevin ew jî ê rojane ne. Heta em hebin wê di şevê me de wê kîne em bê gotin. Wê bilbilê dilşadî bê gotin. Wê di tarîka şeva hicra de wê bê gotin. Eylê gulê gula minê wê bê gotin. Lê Ava dibe weraba min nayê gotin. Belkî îro deh rojayê bê gotin piştê winda bibe. Maf wek papaqon yani demeke papaqon gavê fedê. Yani tu zane mamoste. Ez xwazim vir qala mirovkî bikim gelek keda Hisênê Tewfê. Hisênê Tewfê yekemîn hunermend ez karim vê bêjim go strana resem stra. Bi rehmetiyê Cegerxwîn re bû. Di tarîka şeva hicra Felek destê xwe nadê kes bilava û bi deha stran wîna. Û gelek hunermenda gotin yek ji wan hunermenda Xelîl Xemgîn jî got a di tarîka şeva hicra. Lê ew mirovaya kes lê xwedî derneket. Tev li tiştkî resen kir. Dema ku hunermenda tu Husên Tofê dawî de ye. Dawî de ye. Masdar e yani weke bêjin jêder. Masdar e. Min e ana gelek hunermend hene tu navê wan bêjî tu nebêjî hatin naskirin xwe isbat kirin. Mina ana tu Usvê Çelebî. Rahmetê Usvê Çelebî, Erdewan, Eyaz, ev hunermendê menî mezin malbata Şakir, Mihemed Şêxoyî, Seîd Yûsifê. Yani kî strana wan bêjik daneyni jî ez zanim û tu zani û êdi û êdi û êdi zani. Bes hinek hunermendê menî winda hene. Ewana ji xwe yekcarî winda bûn û ev guneh jî gunehê saziyê me ye. Ev kesê wek vana gerek saziyê me li wan xwedî derkevin. Berhemê wan xwedî derkevin. Jî nerokê weke bêjî salvegerê wan çêkirin, nerokê semînar ser berhemê wan çêkirin, ser jiyana wan, ser tirbê wan yanê bi rastî yek tişt hene. Mamoste ez dixwazim vê navînim vê navînim ser ziman. Na me behsa Rifetê Darê kir. Dema ku ew teqîn û şehîd Ûsivê Gul û teqînê de ew her du neviyê xwe çûn, min roman li ser nivîsand. Min behsa Hilêlîkê kir. Ez hatim goristana Hilêlîkê ya başûrê Riya Amûdî ya kevin. Min behsa Hilêlîkê kir min ser nivîsand ino di wê goristanê de hunermend kî hen û kî tune ne. Ez behsa Hilêlîkê dikim. Û dû re dirim ade. Dema ku ez çûm ser gora Nemir Mihemed Şêxo wilo Rifetê Darî bala min kişand. Gora wî na li tenîşt wê nayê. Hew min got hevqas sal ji 80 û niha de heta vê gavê em tên ser tirba Rehmetê Mihemed Şêxo. Hew min qey me rokê me me Fatiha ser tirba Rifetê Darî nexwendî. Rabûn min pirtûkê de nivîsand. Ev tu zanî gunehekê. Ev gunehê mamoste ye. Gunehê min e. Ev kesê em di ragihandinê dişixulin. Sazî hunermendan e mamoste. Erê erê yani hunermend. Tamam eyn wêna yani ne tenê Rifetê Darî. Nezîr Mihemed heye, Salah Osê heye, bi sedan. Hesen Tofê. Hesen Tofê insan Xwedê emrî dirêj bike. Û Xwedê emrî wî jî dirêj bike. Yani tu zanî Ev gunehê saziya ye. Ew Çelebi mamoste ana Usvê Çelebi. Ana Hesênê Tofê sax ne? Tayib roke ne xelat nayke gerek werê xelat. Bawer bike bawer bike. Qedrek bêdan. Mamoste me ev tiştaya ji. Yekitiya Hunermendar û ji tev çandê re ji hunergeha welat re jî ez naxwazim nava bêjim ji ber pirsyarê wan î di asta bilind de jî min ji wan re got ev kesaye wilo ye. Me çend carî ji wan re got hinek din hebûn. Rastî mamoste dim nema ez dixwazim kurt lê. Çûn rehmetê me ji wan re got rewşa wan e çûn û arîkarî bi wan re kirin çi kirin û yek ji wan rehmetê bavê Selah. Bavê Selah bi Xwedê fona fon didanê yê hemû mustelzematê wî jê û ew kesê yek li Dirbêsiyê û yek li Amûdê rewşa tenduristî jî pê re bûn. A Hisênê Tewfê jî min ji wan re got Ez nizanim kirin nekirin ez nizanim. Di dawiyê ji xwe ez du got nabêjim. Bera kes nefikire em xwedî li keda nivîskarê xwe û helbestvanê xwe û awazjenê xwe dernakevin. Ez yek jê ê me ez ê li keda bavê xwe derkevim li kwîdekê bi û çil bi bera bibe. Lê ji dest min were ji dest min were ez ê li keda Mihemed Şêxo jî derkevim. û li keda Rifetê Darî jî derkevin. Tevî ev ji erkê saziyan e. Ji erkê wan e lê ev jî em bêjin ew saziyê me lî go van şaşiya dikin. Ez di riya bernama te dibêjim bera van şaşiya serrast bikin. Serrast nekirin qanûnnasê mîna te pir in. Em ê wî çaxî Dalî qanûnî de dadgeh. Mamosta bi rastî dem nema mamosta helbestvan Ebûd Mexsû gelek spasiya dikim got beşdarî vî xelekê bû. Gelek spas ji bo te jî serkeftin. Hunermend Cemal Tîrêj gelek spas ji bo beşdariya te. Ez jî spasiya te dikim û hêviya serkeftinê ye. Belkî me îro gelekî wilo tev hevdû jî kir hinkî lê tu zane bi rastî jî êşeke mamoste êşeke dilê me de yê em êşa xwe dibêjin em dibînin keda ê berî me çû. Eva kêmayî me gerek me zû ev xelekê bi rastî jî. Ê berî me wa keda wan tê xwarin bera keda me jî neyê xwarin. Spas ji te re. Belê spas bo we jî. Berê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe yê îro ta mijareke din û mêvana din bimînin di xêr û xweşiyê de. Sê we selamet.